Wele îsal bi baran hatiye elhamdulillah. Û em bêjin gazînê bikin ji Rabbê Alemê Cele Celaluhu wê li me girê baran hatiye. Lê sala îsal dewleta me û miletê me embargo wek ku ser va çiftçiya daniye kîloya gumrê vê ku 200 me avêtiye de û bi 400 500 weraqê vî cêj lepê me derdixin heqê bîçara me û traktorê me dernaxê. Yani dixwazin ku dewlet vî tiştî bipirsê. Û û me vî şeklî berdê sala gorê keş me ne cê nema biçênê. Em ê berde nahkê şîn yanî. Em ê nahkê şîn çênin. Çimkî nahkê şîn kîlo bi yek û 300 weraqî xelk firoşê û em cê çênin 500 weraqî didin. Ji ber vê yekê şikayeta me wekî tê şikayeta me ji rehmê baranê û ji teknîkê ziraetê nîna. Û ev ema tişkî tirê bêjin ji xwe nîna. Dewlet li heqê va çiftçiya ji bo traktora bipirsê. Heçî traktor di gora ruhseta traktorê mazot destekê bidê we nakê. Dê xwediyê erda, xwediyê erda hinek li Almanya ne, li vir erdê îcare dikim, ew li vir diçêt bi desteka wê mazotê tistêne jê mehrûm im. 1000 dolim erd zade diçênim û vê qa mazotê dişewitênim û lîtra mazotê bi çawa re qaz dikirim ez destekê tu tiştî jê feydelanmiş nabim. Ji ber vê yekê ha gubre jî û ha mazot her du jî wilo. Mazotê jî û gubre jî bere dewlet ser vê nagê bisekinê. Ma gubre difiroşê me ez gubre dikirim li gora fatorê ez dixwazim ku desteka wê nagê li gora fatora min îade bikê. Û ya tu jî fiyetê vî zadî bere bavê ji serê fiyet yukselemîş bikê bere mazot destekî û gubre ma desteyî vêna rakê. Ya bidê çiftçiya. Gerçek çiftçiya yan jî ber rakî. Ev tiştekî bêqûn e, xwediya erd çiya erd tapo kiriya. Desteka mazotê gubre distênê û salna erd jê beyara nadasa erdê wî nake şûva bi tirkî dibêjin dibê nadas. Ew wî erdê çê desteka wê nake her turlu muamele ji dewletê distênê dewletê jî dolandirmîş dikin vêna. Vî şekî dewlet bere li vî tiştî bipirsê. Û dewama vî tiştî jî sibê em dixwazin li nav Gulawiyalî em ji te re biştexilin. Tiştê ku niha newê serê me em hingî sibê.